دەم باش vê xelekê re dibin navnîşana pend û wate ez ê ji vê pirtûka xwe bixwînim pendên Kurdî sal 2014 de min ew çap kir 3400 pendin min karîbû di 17 sala de ji deva bida hev. Karim çend penda ji we re bixwînim bi şîrovekirin. Kurd dibêjin dil şûşe ye, zû dişkê. Ji ber ku dil hest e, hest zû dişkên, nerim in, tenik in. Ji ber vî hawî yek dilê mirova neşkîne. Ya din Kurd dibêjin dimsayekî rijiya got bera bibe xêra miriya. Dimsayê çûyî çûyî ji dest wî çûyî ja dibe çi bera bibe xêra miriya. Lê wî nedixwest vî tiştî bike, wî nedixwest vê qenciyê bike. Na çû, ji dest wî çû îja dike xêra miriya. Ya din Kurd dibêjin dunya li qencan vala nabe. Kesê qenc, kesê baş ê got camêrî kiriye bi kesan re çima dunya lê vala nabe? Ji ber ku hatû ket tengayakê, hatû got bi tenê ma wê hebin ê got li piştayî bisekinin. Hene ê got lê miqatebin û lê bi xwedî derkevin. Ev jî yek. Ya din Kurd dibêjin dil nemêze got bê raxistin ber her kesî. Rast. Dil gavak tu dide yani ke xort bibe di keçekê xwe didi yekê tenê. Keç jî bi xortekî dilê xwe didi yekî tenê. Ne got raxil ber her kesî û her kes bêjî te dil tê kevan û tu bê ev yara min e ya keç bêje ev yarê min e. Çê nabe? Ber ku nemêz got bê raxistin li ber her kesî. Ya din Kurd dibêjin diyarî nayê firotin. Diyarî xelatin. Ya got xelatek date em bêjin cillek xelat date, pirtûkek xelat date ji xwe nabe tu bifroşî. Çê nabe? Ji ber ku ew kesaya taybet ev tişt dayî te ji bo te ye. Nabe got tu vî tiştî bifroşî. Ya din ez karim bêjim û ya dawî bixwe Kurd dibêjin di dunyayê de ji ziman şêrîntir û tehltir tuney. Di dunyayê de ji zimanê mirov şêrîntir û tehltir tuney. Em bêjin bi çi rengî tê şîrovekirin? Dil civatekî rûniştî bi got zimanê te xweş bi tê bihê li ê derdora te ji te xweş bin ji xwe vî hawî ji zimanê te şêrîntir tuney ye û na got zimanê te tehl be û tu gotinî sert û eşk bike, tu wan aciz bike wê çaxê zimanê te dibe tehl yani jê tehltir jî tin. Karîbû evûlo bi Kurdayî çend pend bi şîrovekirin gotibana û spas ji we re.